Ez ê yekser biçime cem birêz Mehmet Emîn Aktar, serokê berê yê Baroya Amedê ye bi xwe hiqûqnasekî bi ezmûn e. Ew ê ji me re bibêje niha ji Amedê li gel me ye. Mamoste Mihemed Emîn dem baş. Te çawa dît ji vê zbê ve perçe perçe belav bû naveroka vê proje yasayê. Weke mafnasekî xwedî ezmûn tu çi dibêjî? Dem baş Hêvîdar Xan. Belê hê jî ne diyar e lê belê pêşî ew berdevkê parlamenterê AKP'ê Abdullah Güler pênase kir. Hinkî jî derheqê wê de agahî dan. Ji ber wê yekê jî derheqê vê yasayê de ya zagonê de vê pêşnûmê de em hê nû agahdar bûne. Wisa xuya dike wek we jî got pêşî dewlet Bi lijnekî gere tespît bike ke ku pkk xwe fesih kiriye û çek jî berdaye. Wan çeka jî bi şeklekî ku werin teslîmkirin. Wisa xuya dike. Piştî vê tespîtê hê wê zagon bikeve meriyetê. Şeş meha di nav şeş meha de jî gerê serîlêdan çêbibe. Di ewkanî ne yek jê dibêje kî kesê ku ji endamtiyê û ji alîkariyê û ji propagandayê, ÊNK jî em bêjin birêvebirê û damezirê rêxistinê kesî ji wê tên sûcdarkirin. Lê belê kesê ku jê îstîfade nekiriye wa jî gotiye kesê ku mirova kuştibe ji wî werin sûcdarkirin û kesê ji yekê Hezîrana 2050 û berî wê ku bi cezayê hetahetayê û hetahetayê giran ku hatibe cezakirin ewana jê îstîfade nakin. Vê xalê Dema ku dibêje yekê Hezîranê 2005 ez bawer im ji bo Ocalan vê danîne wê dirê danîne wê dirê tê ji bo ku neyê îstîfadekirin ji ber alî wan neyê îstîfadekirin ji bo wê ye. Belê. Lê mamoste Mihemed Emîn ez li vir belê ez li vir ez li vir dixwazim têkevime navberê ew mesela yekê şeş 2005 kesê ku niha di zindanê de ne û ji ber endamtiya rêkxistinê ceza xwarine Ew ê jî nekevin ber? Ew ê bikevin berê. Ê ku ji cezayê endamtiyê xwarine ew ê bikevin berê. Lê belê ku kesê ku ji mêrkuştinê hatibin yan mirovkuştinê hatibin cezakirin, kesê bîhabî ku teswîf hatibe cezakirin, wan ceza xwaribe jî nexwaribe jî lêpirsîn deqê wan de hebe jê îstîfade nakin. Ji vê îstîfade nakin. Ji vê ji vê yasayê îstîfade nakin. Ê duyemîn jî kesê ku cezayê hetahetayê û ji hetahetayê giran xwaribe ew jî jê îstîfade nakin. Vana. Ama kesê ji endamtiyê ceza xwaribin ya jî derheqê wan de lêpirsîn hebe vana jê îstîfade dikin. Wê demê wê ev. Berî 2050 be jê îstîfade dikin. Belê ev proje yasa wê karibe bihêle ku Temamê endamên pkk yan jî piraniya wan yên ku kes nekuştine dakevin û pişta xwe bi vê yasayê girêdin werin xwe radest bikin? Yani veya te rast rast em nikarim veya bêjin, ji ber çi em nikarim bêjin? Derheqê kesan de lêpirsîn hene dozgeriya de û dozgerî jî em nizanin kes Jê jê agahdar nîne ku derheqê kesî de ji bo mirovkuştinê sûcdarkirin heye tune ye. Ew ê çawa tarîf bikin vêya? Kesekî hate bêje ki derheqê te de ew kê kuştinê heye, tu jê îstîfade nakî, wî tewqîf bikin, wî ceza bidine kê, dibe ceza bidine kê, vêya mimkun e. Lê belê kesên ku wî hawî be, em bêjin kî ku parêzer îstîfade bikin ji vêya û herin bipirsin bi çi tê sûcdarkirin, piştî ku werin serî lê bidin, vêya dibe kî gelek zêde kes jê îstîfade bike. Niyet ta, niyet ji vê da vê meselê de weke anka ka jî di agahiyên ewkê de parlamenterê AKP'ê de veya hat gotinê. Divê kî gava go ewk were pişxist paşxistin jî em bêjin kî lêpirsîn were paşxistin jî pênc sal ya jî 10 sal were paşxistin em bêjin kî agahîkî nû delîlke nû derket orta ya serîlêdankî îxbarkî çêbû viya. Belê. Yanî vêya jî mimkin e. Sibê rojekî biya wî derkete gotin kî ev kesê ku derheqê wî de we paş xistiye, lêpirsînê we paş ve xistiye, ev kes ew kiriye, derheq ew kî sûcekî mêrkuştinê jî kiriye, mirovkuştinê kiriye, ji ber wî tê sûcdarkirin, vê ew kê rakin, paşxistinê rakin. Gava ku paşxistinê rake ew kes dibe ji nû ve were girtin, were cezakirin, ev jî îhtîmalkî heye vana. Ama di vê de tiştê esil girîng ev e. Serî de em dibên kî çek piştî çekberdanê kesê ku çek berdin bira werin siyasetê karibin bikin, pêşiya wî digire. Ê ku pênc sal ji wan texrîkê kî îhtîmalkî mezin e kesên ku werin piranî. Ew ê ji 15 sala berjortir ew ê were sûcdarkirin bî hawî. Ew ê derheqê wan de ew ê bêjin kî tu ketî kî şerekî ya tiştekî neka te kesî nekuştibe jî te sîlah teqandiye ya jî di vê derê te tiştekî neka kiriye ya jî tu birêvebirî bi şeklekî neka ji 15 sala berjortir ceza derheqê wan de bixwazin kî paşxistina wan ku deh sala di binê kontrola adlî de mîn. Piştî ku binê kontrolê dimînin dibe kî du sal û sê sal. Ew kî derheqê wê de qerar bide? Piştî du sal xelas bû kes here gava miracaatê dadgehê bike. Dadgeh wê rake, ew mafê wî yê qedexekirî ew ê teslîmî wî bike yan na? Îro kesê ku ceza dixwaze em zanin, piştî ku cezayê wî temam bû sê sal derbas bibe, pey sê sal em diçin dadgehê miracaat dikin, em bên vî kesa li gor xala 53 ya de mafî hatine qedexekirin, wî mafê wî ku hatine qedexekirin bira îade bibin vêya dixwazin, mehkeme jî îade dike vêya. Lê belê di vêya de tiştekî neka heye. Lijnekê hatiye ava tê avakirin, ew lijne gere textîr bike. Belê. Wisa xuya dike ki îktîdar ya jî dewlet kesê ku vegeriyane ku kesê kîj dixwaze ku siyasetê bike ew ê îmkanê bide wan. Vê ya nîşanê me dide. Di destê xwe de dêle. Ji ewka teknîka zagonê va jî dûr e. Di teknîka zagonekî de vî hawî dibe kî tu komîsyon ya jî lijneya tê de tarîf bikî û ava bikî lê belê çi lijne nikare zagonê Ew bike yanî şîrove bike. Şîrovekirin karê dadgehê ye. Yanî zagonekî bi çawa wî ew ê were ew ke çawa di meriyetê de be ew ê çawa were bi rê ve biçe qanûn çawa ew ê jê were îstîfadekirin kesê ku şîrove bike dadgeh e. Daraz kare şîrove bike. Lê belê di vê de divê kî ew lijne ew ê Şirove bike ki ka ev kes rewşa wî rewşa wî dijî de ya ne dijî de. Kare jê îstîfade bike ya ne îstîfade bike. Piştî sê sala ya jî du sala got lijne bêje ki ev lijne bêje ki ev kes nikare ji vê îstîfade bike. Wê demê heta deh sala ew mafê wî ya jî pênc sala mafê wî yê got qedexe kirine nikare ji wan îstîfade. Belê birêz Aktar ez dixwazim vê temaşevanên me fêm bikin. Aliyên baş yên vê projeyasayê bi dîtina te weke mafnasekî çi ne? Wê çend kes karibin jê sûdê wergirin bi taybetî yên ku niha di zindana de ne? Ya di vê de însiyatîf destê dewletê de ye, destê dewletê de bi rastî. Lê kesên em bêjin kî ji endamtiyê sûcdar bûne û ceza xwarine di zindana de ne, hejmara we nizanim ama hejmar kî zêde ez bawer im ew jê îstîfade bikin. Yanî ew jê îstîfade bikin û wê derkevin. Yanî gelek şaredar, gelek siyasetmedar vana hemûya ji ew kê ceza xwarine, ji ji endamtiyê ya jî ji alîkariyê ya jî em bêjin fînansekirina terorîzmê ceza xwarine. Van kesa wê jê îstîfade bikin û wê derkevin ji ji zindana derkevin. Hejmara wan ez bawer im ji çend hezar bercortir be wisa xuya dike ew ê bercortir be. Lê belê ênê ka kesê ku vegerin aslî problema we. Ev zagon armanca ew ne bû kesê ku çek berdin û vegerin ew jê îstîfade bikin ew bû. Di wê de wisa xuya dike kî temamî kontrol binê kontrol di destê dewletê de ye. Ew ê çawa şîrove bike, niyeta wî çi be, ew çi niyetê wê bimeşîne em hê ne diyar e, em nizanin. Sibê roj di pratîkê de em ê bibînin. Gelekî spas birêz Mehmed Emîn Aktar, Serokê Berê yê Baroya Amedê, mafnas tu ji Amedê li gel me bû. Zor spas.